Ew urf û adetê welatê te, çand û kultura te, heger ku dijî qanûn û nîzama Allah Teala bê, dijî Quran û sunnetê bê, divê ku tu wê çand û kultura xwe, urf û adetê welatê xwe tu têxê bin lingê xwe de. Tu wa bavêjî qenalîzasyonê, tu bavêjî çopê. Fêmû? Pêxember aleyhissalatu vesselam got çi? Got ew urf û adetê ê bab û bapîrê wa yê ê Mekkehê got dijî Allah Teala qanûnê Allah Teala bû got ew urf û adet got hemû di bin lingê min de ne. Got di bin lingê min de ne. Mesela em Kurd in. Her roj tu dibêjin dibê çand û hunera Kurda. Çanda Kurda. Yaw ew çanda te em ê mêzênin. Ew çanda te, kultura te heger li gorî îslamê bê, îslamê onay erê dabiyê da em ê bê erê ser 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 çava. Got em ê dijî îslamê bê, îslamê onay ne dabiyê de di bin linga de ya, di çopê de ya. Ey erebno! Ew çand û kultura we ya ereb a. Eger li gorî Quranê bê ser sira ser çava, em ê qebûl kin. Got dijî Quran û hedîsê bê di çopê de ya. Di qenalîzasyonê de ya. Ey tirkno! Çand û kultur û milliyetçilika we. A dibê millî. Millî nizam çik, millî nizam çik. Eger ey tirkno! Ew çand û kultura we ya tirkîtiyê li gorî Quran û hedîsê bê, heger tu misilman bê tê qebûl kî. Heger ne li gorî Quran û hedîsê bê tê avêje çopê, tê bavêje qenalîzasyonê, di bin linga de ya. Dibê na wela ez çand û kultura xwe terk nakim, ey tirko, ey kurdo, ey erebo, ey îngilîzo. Yekî îngilîz misilman bûye, urf û adet newa Urf û adetine va îngilîz û fransiza dijî îslamê hene. Yekî efrîqî, çînî, japonî musliman bû. Hinek urf û adetê wana ê bi hezar sala, bi 20,000 sala jî bê. Urf û adetê wî yê çînî ku dijî îslamê bê û ew ê çînî ku bê na wela ez musliman im lê ez terka vê urf û adetê xwe yê çînî, japonî nakim ew hingî tu nebûyî musliman. Îslam, îslamiyeta te qebûl nake. Divê ku tu têxê bin lingê xwe de tu bavêjî çopê tu bavêjî qenalîzasyonê. Di bin linga de ye. Fêm bû? Êdî Kurdê me jî dibê çanda Kurda. Mesela ya gava min dibêjin ab dawetê ku jin û mêr zilam û pîrek kevine nav hevdû de direqisin. Em bê ya haram e. Ew dibê çand û kultura me Kurda ya. Ya ew çand û kultura wilo çopê de bê. Di bin linga de bê. Di çand û kultura xwe ya Urf û adetê bab û kala tu ser qanûna Allah Teala re digirê. Heke tu sere bigirê hingî tu ne Misliman î. Tu çi qat devê xwe tu bê ez Misliman im jî tu derawa dikê. Çand û kultureke ku dijî dînê Îslamê bê û tu terka wê nekê, tu tu dev jê bernedê û tu dev ji Îslamê berdê ew hingî tu ne Misliman î tu kafir î. Ha urf û adetekî ku li gorî Îslamê bê Di îslamê de ne ayqirî bê dewam bike. Lê wela ayqirî bê û tu bê hem ez misliman im hem ez dev ji wê urf û adeta xwe ya ayqirî îslamê bernadim êla xwe qet'iyen qet'iyen li qusûrê mêzêna tu kafirî tu nabê misliman. Qediya çû. Ha. Li qusûrê mêzêna. Ve çanda kultura, çanda kurda. Ağlab Kurdê bî mi got niha ez bêdirê wazab kurmancî dikim ez ê behsaya kurmanca kim. Ê Tirka jî bilona. Mesela niha ev Ereb û Tirk milliyetçilika wa ser İslamê re ye. Yani İslameke wilo dimeşênin İslameke ku zerarê nede milliyetçilika wa a Tirkîtî û Erebîtiyê. Kurdê me jî îdî niha va salê dawî ya 40-50 sala ji PKK û HDP ew jî elimî ne wilo. Heta niha Kurdê me İslam ser hemû tiştî de digirtin. Ewil Tirk û Ereba sed sala xwe bi layiqliqê bi demokrasiyê bi komünîzmê milliyetçilikê xwe girtin. Îdî bi timametî dev ji İslamê jî bernedane. Hinekê wa dibe ew Misliman in lê Mislimanetî ke ku zerarê zerarê nedê milliyetçilika wa ye Tirkîtî û Erebîtiyê. Heger di deverekê de Tirkîtî û İslam hatine pêşberî hev, dev ji İslamê tewîzê ji İslamê dê, tewîzê ji milliyetçilika xwe Tirkî bernadê. Îdî Kurdê me jî niha ji Tirk û Ereba elimî ne. Ev Kurdê me yê apoîst, komunîst, sosyalîst yê apoîzmê, Kurdê me yê bi HDP û pkk ve yê apoîzmê ew jî dibê hinek qismek ji wan eşkere eşkere dibê em ne Misliman in. Hinek jî xwe ji Îslamê bi temametî qut nakin. Dibê çanda me, kultura me ya ser ya Îslamê re ya. Îslamiyeteke wilo ku zirarê nede wê çand û kultura wa ya dijî Îslamê. Gava zirarê bidê dev ji Îslamê diberdin, ê naxwe hingî tu ne Musliman î. Xilas, tu kafir î. Fehmû? Êdî ewil Tirk û Ereba ev nexweşî di nav xwe de peyde kirin û êdî herî dawî ev 40 50 sal e Kurdê me jî Kurdê me jî bi xwe ve girtin. Kawere.